Li ser vê mijarê birêz Neşet Zaza endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS mêvanê min e. Birêz dema te baş be. Ev nakokiyên Siûdiyê û Amerîkayê siyasî ne yan aborî ne? Çima di vê demê de derketin? Destpêkê de silav û rêz bo we û hemîn guhdarên hêja. Bêguman ev nakokiya hanakê ne îro dest pê dikin. Nakokiyên di navêna Siûdî û Amerîka de di gelek mihetatên heyî de û gotî derbas bûye û ev peywendiyê wanakê jê ji ew danûstandinê ku di nava de çêbûn û her wiha nakokiyên ku di nava de çêbûn di gelek qonaxa ve derbas bûye. Lê ev qonaxa ku anha îro bi taybet tê ve derbas dibe ew jî em tev dizanin îro roj şerekî cîhanî heye di navêna Rûsya li alîkî û hemî zilhêzên mezin ê ku dewletê NATO ku piştevaniya Ukrayna dikin li alîkî. Bi wê jî ew biryara ku hat standin di di daxistina şandina neftê de wek gotîn li va herêmê haya jî hebûna enerjiyê li va dewletên Ewropî ku îro roj bi hacetî wî nake di biryara nav OPEC Plus de hate standin ew ya hişt ku bi rastî jî ew nakokiya hinakî xurttir û meztir bibin û bibe cihê dilnexweşiya Amerîka. Lê mirov divê bizanibên îro ev nakokiya hinakî ez ne bi wî baweriyê de me ku ev mijara hinakê zêde zêde bike. Li gelek devera we gotinî nakokiya hinakê hatiye jidan, li deverekê de hatiye sazkirin lê her du dewlet jî em tev bizanibin her du dewlet jî bi hacetî hebin. Ev nakokiya hinakê weke hina astek e lê ew asta hinakê ez bawer dikim ji mesleha her du dewleta ye ku dest deynin li ser van nakokiya hinakê û bikaribin van nakokiya hinakê di navêna xwe de çareser bikin. Ji ber pêwîstiya her du dewleta jî wek gotî bi hev heye. Rast e Amerîka zilhêzekî mezin e. Îro roj ew dinyayê bi rê ve dibe lê Siûdî jî masderekîn herî esasî ye ê ku dikare enerjiyê li van welatên wek gotî biyanî peyde bikî. Belê. Birêz Neşet, tu dibêjî tu pêşbînî dikî ku ev nakokî berdewam nebin ji ber ku di berjewendiya her du welatan de ye ku têkiliyên hev têkiliyê her du welatan bi hev re hebin. Baş e niha di vê demê de nakokî hene. Di berjewendiya kîjan welatan de ye ev nakokiyên navbera her du welatan de? Ev nakokiyên ku heyî di berjewendiyê van welatên ku îro roj nehezkirin demokratiyê, ev welatên ku îro roj dixwazin ku nerînê xwe ya jî helwestê xwe li ser ser xelkê peyda bikin. Rûsya îro wekî dewletekî ew bi xwe jî wekî nîzamekî sosyalîstî îştîrakî bi meniya û guhertinê îro roj zilhêzên mezin di dinyayê de hemî jî vî silûkê rûsî qebûl nakin ya jî ev dewletên ku bi ji uqba Sofyetê jî ya jî Marksiyetê bi kar tanîn li ber guhertinekî demokratî ne ji ber mafên mirova di wa dewletê hanakê de. Sûriya ji va welatê ku îro roj fêde dike ji va nakokiya hanakê û cuda cuda ev şoreşa hayî ku berdewam lawaz dike ji ber îro roj bijûlkirina Amerîka û hevbendiya ku li derdora wê nake peyda dibe dihêle ku gotî mijara Sûrî a ku em hemî menîne pê gelekî lawaz bike û zeîf bike û piştguh bike. Her wiha Îran wekî helîfekî stratejî hem ji Rûsa re hem jî we gotî ji rejîma Esed re ew xwe jî ji vana kokiya hinake û cuda cuda fêde dike û dikare we gotî divê liva hanake ya ji divê Gerra ha de baş karên xirab bike li ser asta we gotî îro eger em bibêjin Libnan e, eger em bibêjin Yemen e, eger em bibêjin Iraq e, eger em bibêjin Sûriye ye di va dewletên ku lê peyda dibe. Febitalî ev welatên ku îro roj ku menî ne bi guhertinê ji va zilhêzên mezin ew ê ku fêde dikin ji vê nake. Berovajî vê nake dewletên nehezkirinê demokrat yanî ê ku hez nakin ku nava wan nake demokratî hene. Xelîç bi xwe jî îro em timan pê bizanin. Meniye bi hinek guhertin û peydakirina mafên mirova di va welatê hinakê de. Lê bi vî şêwayê ku anha bi rêve diçê ez bawer dikim hinek astengê wê derbas dibin merhela hinakê de lê ew astengê dî jî ez tekez dikim netîce eleqa mueqed di neqebêna her du dewleta de îro roj Siûdiyê merkezekî wê yî muhim heye di Rojhilata Navî de bewabekî esasî ye ya ku Piraniyên mesadir taqe wekî carna ereb dibêjin ti herêma wê nake ve derbasî wê bê meselê îstixbarekî tîcariyê cihê rasmalekî gelekî mezin e îro ji va şirikatên ku zilhêzên mezin re yê va zilhêzên mezin re ku di nava wê de xwe peyde dikin ya jî di nava qilîc de istiqrara siyasî di wa herêmê hanakê de ev şerîkatên ku muesir in di emeliya siyasî de ya jî di biryara siyasî de li va li dewletê heyî mezin ev e hemî cihê xwe li va welatên ha dibînin û Siûdî yek ji wa welatê ku îro roj Tesîra wê nake li ser qerarekî siyasî li nav cîhanê heye û ji wa kesê ji wa bîstên sereke ye ku di nava dewletên zilhêzî ê xwedî îqtîsadî xurt de hene. Bo wê jî ez dibêjim ev qe tiştên hanakê. Hacetî levkirinekî nû ne li ser wan guhartinê ji ber berê ew levkirinê ku di nabêna Siûdî de û di nabêna we gotî Amerîka ne li ser du beş e. Yek jê we gotî Siûdî menî bû bi mesadirên enerjiyê ku tewfîr bike li ji bo va ji bo Amerîka û ev hevalbendên wê nake. Her wiha Amerîkî jî xwe dît ku pabend e ku bikaribê emniyeta Siûdî û dewletên Xelîcî biparêzê ji meselên Îranê û her wiha dewletên berê Sovyetê kevnanekê. Li ser va her du bingeha Ev eleqa henakê ji sala 1928 ve ava bûye. Lê anha bi hacetî nûkirinekê ew nûkirina henakê jî girîdayî bê ku berdewamiya vê eleqetê li ser çi bingehê bê. Belê. Birêz Neşet, te behsa gelek welatan kir. Ew welatên ku sûdmend in ji nakokên navbera Amerîka û Siûdiyê de. Ez dixwazim bêhtir tekezî li ser Îranê bikim. Îran wekû di Rojhilata Navîn de Wê çawa vên van nakokiyan îstîxlal bike, li gorî berjewendiya xwe bikar bîne? Îran di her wextekî de ku îro roj welatekî ku şer û pevçûn û xerabî lê hebe ya jî tevlîhevî lê hebe Îran fêde ji wê nagirtî. Libnan nimûne. Îro roj nestiqrara di Libnanê de ya siyasî û nebûna wekî tê hikûmetekî ku karibe bi rê ve bibî welatê hanakê hebûna xwe tê de dibîne di riya destekên xwe re û ew destekê hanakê bi kar dibîne ji bo gotî Fişarê li va welatên ku îro roj li derveyî sîstemê ku ew pê kar dike ya jî derveyî sîstemê ku ew dixwazê. Mijûlbûna Amerîka bi vî melefê ha nake û bi taybet meselê Ukrayna hebûna xwe di Sûrî de wê xurttir ke û pirtir ke û gurtir ke jî û wê bixwazê li ser wê mijara ha nake bixwazin bazarê siyasî sibehî bi Rûsa re jî bike gada ku îro roj em tev jî dizanin yanî hin nakokiyên cuda cuda di navêna Rûsa û Îranê de jî hebûn li ser hev yanî behra wa di Sûriya pêşerojê de îro roj ew ew nakokiya hanakê wê Rûs kêm wê wê gotî ber Îranê de bêhtir ên ku subeyî wa yanî daxwaz û xwestekê Îranê de wê bêhtir ên ku bixwazê Îran tiştê xwe bi ser bixe. Di Iraqê de jî di hikûmeta nû de ew fişarekî bibe hem li Herêma Kurdistanê jî wê bibe em tev jî dizanin ew fişarên ku li Herêma Kurdistanê bûn ji heyvekî wê jî yanî ji teqrîben çar heyva û banî de û heta wekî roja îro di riya destekê wê re ew na heta weke îro dibe febitalî Li hemî welatên ku heye Îran dixwaze sûdbendiyê ji vê mesela hanakê bigire û fişarekê dike ber bi bazara ku ew bazarê hanakê li fêda wê bin bikeve xizmeta wê de wekî dewlet. Belê. Dawîn pirsyar birêz Neşet. Di demên pêş de di demên pêş de encamên van nakokiyan yan jî sînaryên pêşbînîkirî wê çi bin? Kîjan welat ji van her du welatan Wê tenazul bike yan jî li biryarên xwe vegere. A dibêjin nagihê wê hala ku bi dest şikandin bê. Siûdî mulzem e ku hin tenazulata bike, mulzem e ku îro roj Amerîkiya razî bike, mulzem e ku îro bikaribe emniyeta xwe biparêze ji ber îro Siûdî çiqa welatekî xurt bê, rast e istiqrarekî siyasî tê de heye, rast e we gotî Welatekî gelekî maldar e û baş tehekumê we gotî di meselên îqtîsad de dike, lê bi hacetî emniyeteke îro ew qe perê ha nake, ew qe îqtîsadê ha nake, bi hacetî emniyeteke eger îro Amerîka wê nake bi emniyet neke û nikaribê nake sîleh bidîte û nikaribê go emnê nake biparêze û xelî îctîmamî ji Îranê û meda Îranî û Şîî ez bawer dikim wê Siûdiyê gelekî di miqeleqê de bê. Febitalî Ji derveyî ku aniha Siûdiyê dixwaze gav nav ser sînê de bavêje ya li vir li dera hanakê tê mebest pê ku Amerîkî az dike lê ez dibêjim rê li pêşiya wê nake gelekî mehdûd in. Amerîkî jî bi hacetî bi rastî jî welat in bi vî rengê hanakê ku karibe istiqrarekî mustedam wekî carna ereb dibêjin li ji bo hulefaê wê nake bike febitalî ew ê jî hinekî ji vê nebra hanakê dakeve û bi taybet piştî hilbijartinên Amerîka ku çêbibin Di vê heyva li pêş me de ez dibêjim awaya wê hinekî roleke wê xurttir hebe ku istiqrarek di nav her du aliya de ya jî hin qenewatên hîwarê di nava de çêbibin. Eger hat û dîmokratî bi ser ketin ew mewdûya nake wê hinekî cihê seknekê be ji her du kara ku bazar nav hev re bikin. Lê eger hat û xesar bû îhtîmala ew xesareta anakê tesîd bibe û eleqata wanakê bêhtir tewetur bikeve heta ev hikûmet heye ka hilbijartinên bê ê serokatiyan Amerîka wê bi çi rengî be. Gelek spas ji bo birêz Neşet Zaza endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS li ser beşdarbûn û zanyariyên te. Spas.